Şervanên Kurdên Sûriyê xwepêşanderekî Ereb doh li parêzgeha Dêrezorê kuşt di çarçoweya xwepêşandanên ku doza dabînkirina derfetên kar û roleke bêhtir di standina biryaran de dikin. Gelo ev rûdanên rûbirûbûnê çiqas ziyanê digihînin pêwendiyên pêkhateyên herêmê? Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha Azad Kobanî endamê berê yê Perlemana Sûriyê bi me re ye. Kek Azad tu bi xêr hatî. Yanî rûdaneke wiha ez dizanim ev bû demeke xwepêşandan wiha li dijî hêzên Kurdî li wan herêman dibin û li taybetî li parêzgeha Dêrezorê. Yanî tu dibêjî çi peyam di pişt van ewan de heye? Belkî em bêjin ew bi werê li kuerkê dibin, ew bi ew hêzê çê dibin û karî çê dibin dijî Qesedê ew dizî Encumana Demokratî Sûrî piştî ku dawiya DAIŞ hatî eskerî belkî gelek ji wayê dostê DAIŞ nêv gel de hîn hene belkî hîn destê rejîmê jî nîzamê Sûrî Be'siya jî beqaya Be'sî naxwazin quwetek bi nêvî demokrasî û bi dest Kurda de li werkê hebe. Kanî bêjî ew bi werê ku niha dawî çêbûyî wek hatî kuştine serdestî esayişê werkê ne şervanê Kurd, esayişê werkê mumkin ew esayişa Ereb be, mumkin Siryan be, mumkin kurê wê mentîqeyê bi xwe be jî. Lê ew karî ku tê kirin dixewinê lazim e rêberî Qesedê ew rêberî Encumena Sûriye Demokratî ehmiyakê pê din. Ewekê pê din leno va kara mumkin dirêj kir heta gişek derecê kuştinê leno em kanin bêjin gelek dest dijî wan bişuxiline berî gî rejîm beqaya qewmî Be'sî êdî diyan Êran Êran dixwaze ku serkeftina vê quwetê xeta wê ew rê li wê teng dike. Ew dixwaze ew di ewê xwe de dibêjin ew dawa yanî roleke bêhtir di standina biryaran distînî yanî niha rol bêhtir ji aliyê Kurdan de ye yanî çawa ewna nehatine beşdarkirin di di desthilatdariya herêmê de? Jîna Talîl Eyn Îsa bûyî bi hezaran ji wana hatin. Piranî xwe eşaîrê Ereba bûn, ji Dêrezorê bûn, Reqê bûn, Hesekê bûn. Belkî ji mentiqê xaricî ve hersê mentiqa bûn jî. Û gelek kar û îdare jî dest wan de ye. Lê ew ê ku nehatî ew mentiqê ku ne dest xwe xistinê, belkî tiştên anî Reqê çêbûn bes piçûçik. Bes dixewinê li Dêrezorê germ e leno mentiqe fetrak dirêj dest quwetê dîne terorê de ma. Mentiqe fetrake dirêj Êranê Sûrî ehmî dayê ki ku ew xeta nêzîkî sînorê Iraqê karê wan bimeşe. Eva gî dewrekî dilîzê êdî dena umrî ku DAIŞ întîha bî û umrî hîn ev ev îdara ev dezgeha ku karê xwe li wer kê bike rolekê vî dê wela nedê vî vî dê nedê vî Hîn negiştî wê dereceyê ku heta merî dijî wî derkeve. Lano heta hîro hîn bombe û qumbele û him him grûpê hane veşartî hîn heta niha neqediyane. Him him niha bîdayetê havînê ye. Havînê jî wê çaxê wext fere dibe, mûsim diqedin, wê çaxê tertîbatî umûrî îdarî û dest kê de be ne dest kê de be. Baş e tu dibê. Qesed jî di vî hawî de dewrek da dest Yani bingehê miletê wê derkê sewan dêre zor ew ew reqe ew hesekê bingehekî dorekî mezin da dest wana û gelek wan di îdare de hene ve eskerî hene ez bêjim vaya dest net paşê de hene ew destana nexwazin rûkî gewr ew rûkî milet ber kanibe pişt bigire. Baş e kekê Azad yanî tu dibêjî wan zêde rol daye wan e. Ew jî ew jî dibêjin rol nedane wan e. Yanî tu dibêjî lazim e hêzên Kurdî em bibêjin desthilatdariya rêveberiya xweser desthilatdariya wê herêmê divê çi bike ji bo em bidin aramkirina van xwepêşandanan? Hemû îdaran li hemû alemê dewletê ku emrê xwe 50 sal in jî hemû însan fayde ji wezîfê û dezgehê hikûmatê nabîne. Bi hezaran jî faydeyê dêne, hezaran îdarî destane wê hezaran ji derve bimîne. Ew hezarê li derve bimînin heger karekî xwe yî taybetî nekin, jiyanekî xwe yî taybetî nekin, tim çavê xwe li derve bin wê dest û dest li derve hene ku wana biherikîn, tebîî wê ew kara hebe. Lazim e îdara qesed, îdara wê wê mentiqê kanibe ku ji tu wana îstîab bike, ew meşakilana kêm bike, negê derecî kuştin û girtin jî mezin çêbibin. Ku ew tişta reklamê alemê ew dewrê Sûrî û Îranê û ji xwe bîr nekin jî. Teror û îrhabî li wer keyên xort in û halekî îlamê Tirkiye û Qeterê dewrekî jî dilîzê ew îlamê tesîsî îslamî muteterif ew jî niha Tirkiye qiyade dike Tirkiye jî lê ew kara werke berdewam. Baş e kekê Esed yani em kanin bêjin Îran û Tirkiye bîdafê rejîm û Rûsya naxwazin ew dera Başek te çêbe pêşdebûnek çêbe. Niha Îran û Tirkiye û Qeterê belkî roleke berbiçav yan jî aşkere di tiştên berê de çêbûyî nekirin wekû rejîmê. Rejîmê berî demekê dema ku dîdara ew yan erebî qebaîl û wek dibêjin hozên erebî li wê derê ku koma ser hev dikirin rejîmê bi awakî tund li dijî wan bû got evana dest nejder ve Amerîkî di pişt van de ne. Yanî tu dibêjî destê rejîmê rasterast di xwepêşvan xwepêşanan de danan de hebe? Destê giyan tê hene. Ê rejîmê reîsî û terîqe ew merî îlamê zahirî ne îlamê daxilî Qeter û Tirkî dawin sandinê xwe bi rejîma Sûrî re aşkere hene. Belkî wek gelek exbar dibîzin Wezîrê Xaricî Îranê dare li Şam peh dibe, Şam dare li Îstanbulê peh dibe. Yani neqlê resaîl wan bi hev re dike. Bîdafê elaqatine lojîstî mabêne Qeterê û Sûriyê hene û mabêne Tirkiyê û Sûriyê hene. Eger wa bê Amerîka vê yekê naxwîne yanî eger vê peyamek ji aliyê wan bê wê Amerîka bersiva xwe çi be eger tu Kurdî bersiva Bersiva Amerîka Amerîka gihîştiye qenaeteke Îran û rejîm û ew dewletê bin re ku dijî hevalê û terorê ne karê xwe dikin. Amerîka bi Piranî quwetê xwe diplomasî û eskerî dibe dibe mentiqeye û dibêjin bawa ew ê gelek stûrê xwe darne ber kê û wezîrê xaricî Amerîka jî gihîşte Iraqê eva gî diplomasî û eskerî jî Amerîka jî hazirê xwe rojê pêş re dike. Endamê berê Perlemana Sûriyê Azad Kobanî gelek spas bo beşdarbûna te. Gelek spas.